Ev ve bika xweşik tekane tiştî xwedî nirxa hestiyariyê ku malbata Protosevîç Dema di 2022 de ji hêzên Rûsî dirêviyan karibûn bi xwe re bibin. Em bi çend tişta ve raviyayîne, laptopeka veşartî û du tenekên benzînê û kiça min ev pêlîstike îna, navê wê Tusa ye. Katerina hevjînê wê dê û du zarokên wê ji gundekî li herêma Xerson ya Ukraynanê. Ew derbeder bûne û ji bo dîtina cihekî sal û nîv li serenserê welat geriyane. Ji bo gelek derbederên ji gundên biçûk çûyîn, jiyan li bajêrên mezin zehmet e. Ji bo alîkirina malbatên mîna Protosevîç, wexfa xêrxwaziya jiyana kêfxweş projeyekê bi navê xaniyê li gelekê dimeşîne ku kesên derbeder di civatên xwe yên nû de rehet bikin. Em xaniyat kirin û nîtkîn û dîne malbatên ku dixwazin biên li gundê herêmên Kîev û bi kêmanî 10 salan li wêrê bijîn û xebatê bikin û divêt xudanên van mala mesrefên mehane bidin. Piştî 10 salan malbatekî derbeder dibe xwediyê xaniyekî. Proje li derfetên karan jî dinêre. Li gelek bajar û gundan karker kêmin. Li vê nexweşxaneya li bajarê Trîştî jî 10 cihên vala hene. Pêdiviya me bi dixturên zarokan û herwasa nexweşiyên giştî û neurolojî û gelek dixturê dî hene. Ji bo nexweşxaneyeka biçîk, dîtina dixturan pir zehmet e. Lê gava li kêleka karî xanî jî hebit, rewş cuda dibet. Ev nexweşxane ji 26,000 mirovan re xizmetê dide. Tevî ku gelek karkerên wê di temenê karkenarbûnê de ne û civan koç dikin, kar bi dest dibêjin, derbider dikarin alîkariya dagirtina wan karan bikin. Me heya nûke bi derbederên ku weqfê pêşniyarkirîne jimareka hevpeyvîna me kiriye. Ji bo kesên ku ji ber şer derbeder bûne, ev proje derfeta peydakirina mal û civateke arame. Був період невизнання Di цього. destpêkê de min guman hebû ku gelo hêjaya dîsa koçkirin û guhorînê bi berdewamî westandine. Lê piştî 4 mehan jiyan li vêrê mîna malê ye. Li vêrê ewlehî heye û ez kêf xweşim ku zarokên min dirazin û dengê sayrina nîne. Katerina ev saleke li gundê Neteweyên ya li Kîevê dijî. Di destpêkê de wekî hesapkarekî dixebitî. Lê niha ew bi wexfa jiyana kêfxweş re alîkariya kesên mîna xwe dike. Вони саме шукали соціального працівника. Weqif li xebatkerên civakî digere ji bo harîkariyên malbatan û weku di navbera projan û malbatan da navberiyê diket. Tevî ku xaniyê li gelekê projeyekê pîlotê berpirs dixwazin wê mezin bikin û civakan hîn bikin. Ka ew çawa bi serê xwe bernameyên bi vî awayî pêk bînin. Bi xurtbûna bendewariyên ji bo dawîbûna şerê Rûsya û Ukrayna ji bo kesên ku neçar mane birevin jî hêvî xurt dibin ku ew carek din bibin xwedî cihekî ku jê re bibêjin mal. Ji bo raporta Lacey Beckletts, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.